Dembaş bînerên hêja xoştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Gelek cara dukandar li bazarî evê gazinda henê dikin û dibêjin ev e du heyve yan jî pitir e yan kêmtir e, hereka sîkê ya kêm e. Dema hereke dikevîte sîkê ve dikevîte bazarî ve hosa tête gotin ku îstîxlala evê çenda henê dikin yan jî tolvekirinekê dikin li ser wan du heyvên yan jî pitir yan kêmtir ên şolneyî. Nûke em berev werzê biharê çîn Hemî bazar bi jîniyê karê xwe dikin bo vî werzê henê û geleka xelkî jî yê çina bazarî ji bo kirîna pêtiviyatiyan ji ber ku werzê derkeftina ye û bijîn sersala kurdî ye. Ev rûke em dê di nava bazarî efê pirsyara henê keyn erê tolvekirinek çêdibîtin dema hereket kevîte sîkê ve ji ber ku berî hîngê şûl yan jî kar nebûye. Digel me bin ji bo wî bersivdana evan pirsyarên giring. Nûke eke bijîn bo werzê bihêt, bijîn werzê biharê ye nûke we çi tiştê nî îna ye, biha çawa nê ne? Hindê biha bihayê cilke zalama yani li dîf aboriya xelkê guncayne. Bes mî dervêrê cilkê biçûk û cinka biçekê digiran e. Heke cilke zalama erzan e baş e. Eger em tiştekî bikeyne nimûne, eger em bijîn ev bilozê hene bîtin bo yê minasib bîtin. Belê. Kirîna wî dê bi çendê bîtin û firotina wî dê bi çendê bîtin? Ew xwe berê nike 25 bû. Yani heta bîsta me difirotin. Vê gavê mewsim şikest. Yani eger hemû bi heqê wî jî bişît em ê bifiroşin yani heta 15 hezar jî. Eger em bijîn bo biharê, bo çî dê qit'eka, parçeka bijîn tîşêrtî dê bi çar dolara, pênc dolara hête kirîn li Tirkî yan wê bijîn li derve, dî nevêrê 25 dolara bi sîh dolara. Bawer bike bi xwe tiştê heyî erzan bi sê dolara bi çar dolara belkî erzantir jî belkî hinde erdayê hey bi senta jî dikirin. Ez zanî. Bes ev tiştê em tînîn neyê wesa ye. Belê ev tiştê em tînîn em tiştê bêjime te 80% jî new'iye ye. Te gotî te gotî ez hatî mizehke me pantronekî. Pantolonekî bikirim. Te gotî tê giran dibin? Bi xwedê hinde minasiba hinde giran dikin. Em hez keyn hema herêkê sihra wê minasib dane tama navê sihra ser bin û ne hinde hinde erda bîstan e hinde dibêjin bi siya bi siya pênc. Tu dibînî ji ber ku dizanin bihar e û Newroz e cihêl dê her cilkî kirî mecbûr e. Mecbûr in keran. Zanî cihêl xir dên keran vî ca hinde ca hinde minasiba zêde dikin. Em hez keyn hema sihreke minasib danin. Ne hindek zêde dikin û hindek erzan dikin û herikî bi keyfa xwe ye. Ser çavên berêzî xêra be. Carê tu yê berheviya dikey bo biharê bijîn? Belê erê wala. Tiştî naye dê şinî hêtin? Û dê tiştî texlebiye biçekê zivistanê sîrmê ragirî. Tiştê biharî dida înşallah. Ev e çend dem e hereka sîkê ya kêm? Xwedî ev e teqrîben heyk veke heyk vonî ve hereka kêm e. Tu dibînî belê efû. Tu dibînî eger dukandarek bibînît heyveke heyvonî ve du heyve hereke ya kêm wekî dibînî tin careka dî hereke kefte sîkê. Tu nabînî bija pîçekê di hekî dibîjan tolet berîn û kejî hête vekirin? Xwedî hindek dikandar tu san e rastî ne hemî. Yani îhtiram e bo hemî dikandara bes hindek tu san hindek jî herî ku zamîrê xwe rastî. Hindek jî dê tiştê xwe meselen rakin tiştê nî danin giran dikin hindek. Hindek jî minasib firoşin rastî. Eger em bêjin boçî qit'eka tîşêrtî bi şeş dolara bi heft dolara heta bi deh dolara jî dihête kirîn li vêrê 25 bi sîh dolara dihête firotin. Bi xwedî bira we ye sehbeta xir we ye bes reqabe rastî ser nîne yanî em em xwe jî hez kin wekî dikandar em hez kin reqabeka baş baş ser hebîtin. Ne îla bes bo dezgehê mîrî an jî bo dayreka hikûmî ne bes ema ameten bo ameten e bo ameten eqûb edî ser bid gelek baş e reqabe. Ev cilkê tu tînî pitir yê çawanê ye wek wek new'î ye wek qumaş biha çawanê ne bo vî vî werzê henê? Xwedê tişt gelekê baş e xirê Tirkî ye. Exlebîya xir Tirkî ye û minasib e înşallah. Ser serên birê ezîz serê sax bî Xêre dê cilka kirin? Belê e. We seh kêrê çawa çawa nîne? Xwedê boş e. Boş e? Erê Xwedê heta her radeyekê boş e. Yê can heye can nîne? Xwedê heta vê gavê boş nînin çunku hêşta mewsimê mayî ku cilka bînin. Belê e. Tu dibînî hindek cara heke dibêjin eger cilik yê heke dibêjin sîk herekeya kêm bîtin piçekê giranî jî dikeftê? Belê e. Çawa digel yanî dikandar çi bike? Xwedê dikandar e dibêjime te ma çi bêjime te got. Çawa baş e, çawa baş e? Xwedê baş e eke harîkarî gel feqîr hebî çunku gele feqîr mê te eke harîkarî hebî gel xir e got heta radekê baş e. Delbere çi bikirî? Xwedê em destekî jî her çi hebet. Yê dilê me kete ye belê. Tu dibînî destpêkê di mewsima pîçekê heke bijin dikandar xwe nexweş dike. Giranî dikeftê rast e bes heta hedekî baş e xirab nîne ew jî li dîfsîkê ye. Belê. We seh kirên û keyan hêştine? Xwedê me seh kirî me yê kirî jî înşallah yê li xeyatî. Pîroz Belê memnûn Xwedê ji te re zî emir dirêj bin. Di nava bazarên cilûberga de çiyê zelama bîtin çiyê afireta bîtin cilkê zivistanê bêjîn yê tête rakirin û berhevî têne kirin bo danana cilkê bêjîn biharê hiçik kurt e eger bêjîn. Li vê re dema hereka sîkê ya kêm bîtin û paşan hereke bikevîte sîkê ve bêjîn destpêka mewsima ye, cilkê berî nûke dihête rakirin û yê nî dihête danan yan jî bêjîn yê biharê dihête danan. Erê îstîxlala evê herekê tête kirin yan ne? Anku dizanin careka dî xelk dê beref dukana hêtin û dê cilkî kirin. Erê dê cilkê xwe giran ken yan jî bêjin dê giran ken û tolên heyvên çûyî veken yan jî wekî her car û dê bêjin harîkar bin. Berdewam di nava bazarî de ne da bizanîn ev çenda henê çend rastî bû heye. Wekî cilkê te yê hatî mane? Belê. Eve çend e hereka sîkê ya kêm? Xwedê eve teqrîben du heyvek tê heye wisa. Bes baş nî ku yanî di heyvê de biçekê hereka ketî. Tamam. Eve du heyve hereke ya kêm, hereke keftê. Erê hîn dê heke bijin tolit her du heyvên çûyî veken yan jî dê wekî her car bîde? Xwedê ema her wek her car e. Yanî çi evî da tê danîne. Dîv cilkî dimîne. Cilkê baş biçekê giran e ser me. Yê dîtir yê minasib e ema ev e. Tamam. Bes tê te gotin meselen dukandarek dibêjtin îcar e pitir ya vê sîkê dukaniyê tu wa bixwine. Bes bijin heqê kehrebê ye nizanim filan e bêvan e. Vêca eve dibîte eger ku cilkî giran bikin. Xwedê pa ew jî têkiş eger e. Pa ma ke îcara dukana heşt wereqe bin heyvê erê wela dê giranî keftî. Ev dukana te? Dukaniya me belê. Nuke ev tu çi ye? Belê. Piçekê te rast bî digel me? Durist e. Ev tîşêrte çendê hewe îna ye? Îna ye? Çendê hewe kiriye? Teqrîben ev e marke ne yanî ev hêlfayger û dîzel û hêlfayger û polo ev çekê giran in. Çendê ne? Yanî teqrîben 12 dolara diborit, 13 dolara diborit. Nuke ev ev çendê ye? Ev me 25 a 23 a. Yanî bi 5000 jê bine fayde, 6000 jê bine fayde ema ev e. Yanî bes sehkê 12 dolar te gotî? Teqrîben. 12 dolara tu yê bijî 25 hezara heta Heta 23 a 22 yanî bêje 5 6000 jê dibine fayde. Bêje pa ser mirovî 15 hezar e. Sehkê. Em dibêjin ev tîşêrte te bi 12 dolara kirî. Bes ê tîşêrt yê hey 5 dolara û 4 dolara jî dibêjîtin 25 a. Xwedê vêca pa ew li dî bazara dibîne. Yanî Pa evê di baş em tînîn qumaşê piçekî min got de giran e ser me. Yê tên eve jî em tînîn 10 dolara 5 dolara em dîne 20 da 5 da 15 yanî ev sere ne. Cihêl tên çawa ye çawa nîne? Baş elhamdulillah. Pa vendî sîk ve wî baş e. Piçekê sîka ve wî. Te got eve nefsî kişkî ye? Min got nefsî seriye panorama. Li wêrê bi çendê bû? Wêrê bi 45 hezara. Û li vêrê? Xwedê me pisyar nekiriye ka bi çendê ye. Bi çî pisyar kî? Kerem ke. Da biçî. Ew pantronê exîrê ew çendê ye? Ew 45 zara. 45 e? Bele. Wêrê gotî? 45 wêrê jî. Wêrê jî 45 e. Dê kirî yan çawa? Xwedê niza carê da sehkênî ka çawa ye çawa nîne. Tu dibînî hindek cara eger hereka sîkê ya kêm bîtin û piştî hîngê hebîtin. Dê ku bijin pîçekê tol vekirinekê ken yanî dê dikandar pîçekê. Xwedê weye vîca dikandar gel dikandarî ferq e vîca heyekî sebextê wî ka dê çawa firoştin. Ca hindek cara dibêjin cihêr jî seht kenê hema çi ticilkê giran bît îla wî bikirin an ne? Weye bi Xwedê bes ba maç bikin wisa neye. Tu cilkî çawa dikirî? Xwedê ev xwe ez gel heş qatî dikim. Qatî? Bele. Ji te jî tê te. Spas memnûn. Başî bira. Elhemdullah Xwedê ji te razî be. Çend e bijîn herekeya kêm li sîkê? Bawer ke ma piştî serê salê hereke kêm dibe. Belê. Ja gelekê dibêjin dema herekeya kêm bîtin û careka dî bijîn hereket kefte sîkê ve pîçekê çi lê têtin tol vekirinek çêr bîtin ew wextê şûl neyî. Belê belê ne bawer ke zanî çawa ne mesele çi ye. Wextê defme heyva êk û du sar e zivistan e bes defme bileks e. Hema serê salê borit tiştê zivistanê naçit. Bi ca em mecbûr in wextê hereke kêm bit em erzan dikin. Em erzan dikin em ji xwe ve dikin. Wextê mewsim bedil bit ê pa mecbûr in em çeka dî bilind dikin ev e yanî. Belê. Ka tiştekî bêjîn gelek cara tîşêrteke bêjîn qit'eke dê 5 dolara bi 6 dolara kirin ê ne vêrê 25 dolara bi sîha. Belê. Barke çi bêjim te. Hemî dikandar netosan bi ca herikî û dî zamîrê xwe. Barka me çi ferqiya wisa ne. Ka bes biçîne jûr ve pisyara hindek tişta bikeyn. Yê nî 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 min bawer e kîşkê nî te îna ye? Min nî barkê ji te tiştê me nî natiye bes pa çi ye? Ev ê kevin vi gavê 15 hezar e. Wextê nî tê 22 20 hezar. Tamam. Weke ev ev qit'a bi çendê hîne tînin? Barke bi ca qit'a zant ya bi 7 dolara bi 8 dolara. Û li vêrê bi çendê hîn firoşin? Barke 22 20 hezar. Belê hema wisa bi hidîdî. Bi cihanda dikandarê ten jî meselen dê îstîqlal kin belkî sîkê danîne 5 dolara tîne 4 dolara belkî 30 hezara firoşit. Bes heke hebit neşit gelek giran firoşt. Tu gel cilka çawa tu kirî geleka kêm. Xwedê berî çendekê min kirîn bes cilik baş e erzan e. Erê wela. Û kîrê li vêrê? Xwedê li vêrê û Qoç Center her wisa sîga mirebe hemî erdanî baş e elhemdulillah erê wela. Me hindeka sihbetê li vê dukana henê kir, em heke bijîn gihiştîne rastiyekê ew jî li dukanekê yan hindek dukana ev çakî tê henê dibîtin bi 300 dolara ye xelk dê çî li wê re kirîtin. Wî di li vê dukanê dê bi 100 dolara bîtin xelk nakirîtin. Nimûneka dî em bêjîn ev pantolonê henê her li wan dukana bi 70 dolara bît li vêrê bi 35 dolara bîtin yan jî bi 35 hezara bîtin xelk nakirîtin. Boçî me lêgeriya nabîtin em boçî hekî dibêjin dê hîlekê li xwe keyn bizanîn cihekî erzantir e em biçîn wêrê bikirîn boçî li cihekê dîtir şîna 100 dolara bi 300 dolara bîtin şîna 70 dolara bi 30 hezara em bikirîn. Ji ber hindê hindek jî dimînîtin li ser xelkî ka ew dê çawa hekî dibêjin cilkî kirin û ew dê çawa hekî dibêjin şarezayek li defwana çêbîtin dê çawa cilkî hilbijêrin şilayê başiyê û şilayê bihayî jî ve. Teqrîben sê çar rojek ewsa diyar bûyî. Yanî xelk tê tiştî dikirîtin? Mistemir dikirît belê. Tu dibînî hindek cara dukandar dê rabîtin hekî bijin berî nûke dê bê du heyve sê heyve şiwil nebûye rabîtin hekî bijin tolet xwe û veketiyê di berî nûke. Xwedê çi bijime te ekîd hindekî teyn wisa hindek jî teyn wisa nînin. Pitir cilkê te yê klasîk e çawa nê ye cihêl klasîkî dibetin? Ebet. Yê ferq e ji berî vika. Berî vika ne bes vika vê hemî newa dikenê. Û wek biha çawa ye? Xwedî minasib in yanî pantolon 25 hezar e mesela vê serê baş in ne digiran. Dukandarekî behs kir got gelek car eger tu qit'ekê erzan bê jî xelkek dê hizirketin yê baş nîne ane? Sed sedê. Boçî? Xwedî fikra wî hinde. Ke tu giran bijî şîve gelekê la bes wisa nîne. Ev am e ev tişte li nav cihêla heye? Ev ama çêbû ji hemî erde wisa ye. Yanî nefsî pantolon vika dikanê dide ji derve mesela 50 60 dolar e defme 25 hezar e şave ji derve da te şê me. Yanî hizir em çê bijîn hîlekê li xwe dikin ew bi xwe hîlekê li xwe dikin. Ekîd. Ew xwe hîle li xwe dike bet. Yanî boçî tu bizanî cilkekî yê yê minasib e yê baş e 20 hezar bîtin yan 50 hezar bîtin. Tu dê boçî yê 50 hezara kirî madem tu bizanî Qumaşê wî yê baş e. Heke bêjin pîçekê mirov bizanîtin cilikê çawa ye û çawa nîne, bila bikirîtin ma dê boçî heke bêjin hêlîtin heta giran nît ser de bêtin û dikandarî mecbûr ke dikandar giran biketin heta cihêl biçît bikirîtin. Spas bi xewe. Ser çav spas bi xêr hatî ser çav. Hay gele cara xelk sebeb ez dibijime te çawa. Meselen havê gavê min gotî ev kabûye me dikîne 20 hezar texfîzat. Wextê ez bijimê bij çendê em bijinê 20 hezara saet ketê Yani defî 20 hezar ne tiştekê gelek yani defî tiştekê basît e 20 hezar. Çavekê kêm berê xwe tê. Bes heke ez nefsî kabûy ser misim 48 hezar dê hevalî bêt Allah çê can e 48 hezar. Xelkê me saetkê te giraniyê. Xelkê me nasekî te lawiyê. Nabêje te qumaşî qumaş lawe ne lawe nasekî tê bije bo çî sebebe. Sekitê kaf qumaşê lawe ecebe bo çî kiriye 20 hezar. Ne bel bileks heke em girantir lê bikin mişterî gele cara kerin. Yani çim bêjîn ev tiştê henê li dev cihêlî peyda nebûye bizanîtin zewqê wî çi ye, çi divêtin, qumaşiyê çawa bî, çi marke bîtin, nasehke te van xira. Nasehke ne ev tişteyî ne hema bes yê can bit hema qumaşî wê çawa bi dirist e. Bes yê can bit. Wê giran bî. Ema can bit wê giran be. Tu bêjê 50 hezar a dê kite ber xwe hevalî dibêjê te ji kê veyna wela min ê 50 hezar a kî nizanit meselen çi bit qîmetî wî 5 dolar e. Dikandariyê li daye 50 hezar a. Ew nasek te wêrê. Ev heye qit'a 5 dolar a 30 dolar a 40 a. Dikandarê gelekî teyên meselen dîv zamîrî dimînit bo e. Yê teyên dikandar meselen kesê neyînit û markeke kes vê nekevit û dêyîn te keyfa xwe firoşt. Anku hindek cara ferqiyeka geleka mezin a heye di navbera dikanekê bo dikaneka dîtir de. Taban ew tişte jî heye meselen çi bi dikanek 20 hezar a firoşt miqteni'e 5 hezar a dikandarek jî 20 hezar jê çêne bi nafiroşt. Bawer ke dikandar hema heta hedekî. Hema heta hedekî yanî meselen tiştekê basît getê ema dikandariye çiko dê rojê gelek qet firoşt dê çar kab firoşt û çar ketana û dê pênc şeş qayişek firoşt û çar pênc şîşêş teka ema tiştekê miheddet hema reya min. Başî li dev hewe jî bijîn pîçekê hereka keftî ji ber ku hîn li cihê cilka xelkê tînî te dev hewe mane. Bele bira. Hîn qet'ê bi çendê didirin çê dikin kurt kirine teng kirine nizanim çawa. 2000 a kurt dikin. Û teng dikin jî 2000 a wekî dî jî. Çakît eger çakîtê sporta rexit wî û hemî. Heke bes rexit wî bin 5000 a. Ew vêca kurtkirina jî 5000 a nuqtayê 5000 a ye. Çakîtî sê nuqtayê lê ye. Bele bira. Kîşkiyê bi zehmet e gelek? Xwedê çikê çakîtî. Ew zehmet erê xira ye. Gelekî tîn ne dev hewe? Xwedê patên em emîlê neke şiflê miroviyê paqij bît patên gelek. Ev çektekî biharî ye. Şiniyê tatîn bo Newrozê ne û biharê û Erê bira. Bale. Nûke ev e kê kirî? Ew biraderê kir. Te kirî. Çendê? Xwedê me bi 80 dolara got bes me misedayî kir. Me bikirine 70 dolar jî got hêşta misedê bike. Me 85 hezar kin got bi 80 hezar me got em dilê te nayên em me bo bi Tu dibînî ev e çend e carê hereka sîkê ya kêm? Xwedê fetrekê ya bera bo şêve çû ji ber ku bihar e û Newroz e. Bes berî nûke ya kêm bû? Xwedê her ya boş bû bes ne ne wekî va roja rostî yani. Ev ca tu dibînî hindek cara hekî bijin tolet berî nûke jî têne vekirin? Na na tiştê wisa nîne. Tiştê wisa defme nîne. Erê bi Xwedê. Mînî tin meselen tu tiştekî nîbînî ya sîkê de meselen tişt tiştî ferq e ew wisa meselen bîte ew dî. Cilkê te pitir klasîk e. Klasîk cihêl çawa ye? Ez mişekel tînim. Min normal jî meselên şexsî jî hey û şebabî jî min heye her du ez tînim. Pitir cihêl kî ji kî dibedin? Xwedî carê vê gavê bora pitir çakîtê sport e, bedle ye, ê ko bûne tîşêrtin tiştê tu sanîne. Hîn jî vî werzî biçekê tarîkar be. Bele înşallah. Belê bîneran, li dû mahîkê jî dê bêjîn, me delî veda geleka kesan, herekî axiftina xwe bi azadane got. Biryara dû mahîkê jî dê hewe bîtin, kê rast axiftin got, kê jî neweyî di axiftina xwe de got. Ya giring ew e li destpêkên her werzekî dema bêjin hereket kevîte sîkê, hekî dibêjin giringî bi hemî laya bihête dan yan jî miraata hemî corên mirovan û kesan bihête kirin, pêxeme çi ku ev werzê henê bi silametî derbas bîtin, xelkek cilkekê ciwan li ber xwe biketin wê munasibîtin, gel hindê jî dukandar bila faydeyî biketin lê faydekê munasibîtin hind li ser xelkî nehête giran kirin. Bîner bin bo xelekên bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin. Xatira hewe.